Ev der hola şanoyê. Dema hezkiriyên şano ji derî derbas dibin û di nava van dîwarên bilind de kursiyan dibînin. Û bi coşekê bê hempa li cihê xwe rûdinê û li bende şanoyê ne ku dest pê bike. Çavê wan li dikê, perdê, sîba ronahiyê û kewalîsan dikeve û bi kêfxweşî li şanoya xwe temaşe dike û pê re xeyal û jiyan jî. Lê gelo dizanin bê çi ked û kar ji bo vê şanoyê hatiye hazirkirin? Ji bo wilo gerek em hin şertên avakirina şanoyê nas bikin. Weke nivîsa tekstên şano, amadekirin, derhênerî, lîstikvanî û hin şertên din. Îro jî şertekî bingehîn li stûdya Diodrama li benda me ye, dika em herin diyaloga xwe pê re berdewam bikin. Kirk. Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diodrama Dem Baş. Di sala 1956 an de li bajarê Amûdê hatiye dinê. Xwendina xwe yî seretayî ta lîseyê li bajarê xwe qedand. Ji sedema proseya ku rejîma Be'es bi hezarên Kurda bê nasnameyên fermî hiştin, malbata wî jî yek ji wan malbata bû ku wî bi xwe jî nikarîbû xwendina xwe berdewam bikira. Ji xwe wek ku tê zanîn ku şopên kesayetên navdar li bajarê Amûdê morkirî ne û bi taybet di qonaxa perçebûn û gengeşeya di navbera partiyan de di van atmosferan de wîna çavê xwe li hawerdora xwe vekir. Yê ku şopên hezkirin û ezberkirina Helbestên Cegerxwîn de hundirê wî de çand bavê wî bû û ya ku tovên şaneyên şanoya trajîdî di hundirê wî de lebitand, ahîn û kesera dayika wî bû li ser nexuriyê xwe yî ku bû qurbana şewata sînema Amûdê. Hevdîtina Seydayê Cegerxwîn jê re weke hêman û arandina ber bi helbesta kurdî ve bû. Di ahengên Newroz û di bîranînên şehîda û her wiha di pêvajoya komên hunerî de jî xwedî rol bû. Di Zanîngeha Rojava li bajarê Qamişlo ji bo materyala şano ya beşê zimanê kurdî jî mamoste ye. Berhemê wî jî di warê şano de pirtûka Hêlana Guran yan jî Kî Memo Dikuje. Girêka Kor û di pirtûkê wî jî hene di warê helbestê de bi navê Bilbizêq û bi navê Ziravê. Mêvanê xeleka me îro mamoste Beşîr Melle Newaf. Mamoste tu bi xêr hatî. Xêr dar bî. Spas bo bernama wî me. Spas. Mamoste ez berê te nas dikim bes her cara ez te dibînim timî ez di hundirê xwe de dibêjim ez dibêjim lûkê wî mamostî Karakterê wî, axaftina wî, hebûna wî di festîvala, di semîneran, di çalakiyan de, di civîna de di her derê de jî Lûkê mirovekî rewşenbîr e, karakterê te cuda ye. Yanî ez ne di rûyê te dibêjim. Yanî rewşenbîrî rastî bi te dikeve. Kesî ev tiştan çi te gotî berî ana? La meseleya rewşenbîrî yanî gelek pênaseyê wê pir in. Heger em hinekî jî wilo ber bi wê bêhnê dirin jî em dîsê layê vê civakê. Em xwe dibînin ku weke erkekî mirovahî wijdanî yê. Em karibin weke kes em ji vê civakê ne dema behsa xwe bidikin, em behsa civaka xwe dikin bi rastî. Mamoste Beşîr, tu ji xwe tê te di destpêkê de te berê xwe dabû helbestê, paş re te berê xwe da şano. Yanî helbest jî Ji xwe belkî em bêjin weke bingehiyekê sereke yan jî wek şertekê sereke jî ku yek wê nas bike, naveroka wê nas bike, di di behra helbestê de kûr û dûr bibe heta ku bigê asta şano. Ev tiştê hanê şertekî esasî ye ku yek berê xwe bide nivîsandina şano? Yanî her kes vêna qebûl dike zehmettirîn celebê wêjê helbest. Bi taybet helbesta mewzûn yanî a bi ritm û bi qafiye bi. Ji bo vê hunerê ji ber ku huner radije gelek tişta a helbestê bi taybet li cem Kurda hunera helbestê cihekî wênî meqamekî wênî bilind heye. Çima û helbest ji ber ku radije aliyê xwe yî him hizrê xwe hem jî aliyê wî muzîkê hesan ku were ezberkirin. Ji ber hesankirina ezberkirina wê ku radije aliyê wê muzîkê û lihevhatî yê ew ji bo li cem Kurda ji cem hemû mileta helbestan bi kêş û bi ritm û bi qafiye waya meqamekî wê bilind li cem Kurda heye. Bi xwe wek em şano jî ji xwe di serdemên kem de klasîkî de jî şano bi helbestên bi helbestê dihat nivîsandin. Lê ew cudahî di navbêna helbestê û şano de jî ji xwe ew aliyê wê yê avakirinê de ji xwe gelek hêmanê wan a cudahî di navbêna wek deqê wan de hene. Ber ku ev çîrokeke mezin radijê, kesayet radijê, dibe ku helbest halakê rewşekê yanî înfîaleke însan Re derbas dibe du du movka datîne ema şano û regezên wê hene. Rast. Mamoste ka berî em derbasî pirsa xwe yê di dua bikin, ez dixwazim perdak li pêşiya me heyî, em ê li wê perdê binerin. Lîstikvanekê li pişt wê perdê heye, temsîla şexsiyak dîrokî di şano de dike ka em ê lê temaşe bikin, em ê vegerin pirsê xwe. Şopdar û hezkiriyên şano, çi kesê ku ev em bêjin şanoger yan jî em bêjin nivîskar yan bêjin derhêner ginas kir, kesên ku me dişopîn li ser riya rûpela Facebookê jî dikare di komênta de navîna binivîsîne. Ka temaşe bikin baş û dû re komêntê xwe binivîsînin. Mamoste Mîlê temaşe bikin. Silav hevalên min yên şanoger. Ez çîroknivîs û nivîskarekî şanoyê me. Di sala 1860 de li Rûsyayê ji dayik bûme û di sala 1904 an de li Elmanyayê koça dawî kiriye. Ji berhemên min yên şanoyî her sêxweh, hirç, Fanya, Qeqlîbaz an jî El Newres û hinek berhemên din. We nas kir bê ez kî me? Mamoste ka ez ê pirsekê klasîkî ji te bikim. Pirseke normal. Heger em bêjin weke pirseke em bêjin hesan e, eynî demê de jî pirsek ez wê berseva hanê ji her mêvanekî dixwazim. Şano çi ye? Yanî bi taybet di zanistên mirovahî de yanî ilûmên însanî hunerê de tu nikare pênaseyeke standar bideyî. Ji ber ku nasîn û zanista ilûmên însanî ji destpêkê heta ku giyayî vê qonaxê di gelek qonaxan derbas bûye. Her qonaxekê rewşa wê civakê Ew alav û azîneyên ku di civakê de tên bikaranîn, zor û zehmetiyê ku rûbirû li hemberî insana dibe, pênasaya wê tê guhertin. Lê şano me ra karibe jî di xetê pan de, di sadetirîn teşeyê xwe de yanî di basîttirîn şeklê xwe de. Çalakiyeke hunerî ye. Çalakiyek neşatekî fennî ye. Ew çalakiya hunerî bi armanca yanî dûbarekirina jiyanên bi rêbazên têvil, ew di xetê am de em dikarin bêjin, bi rêbazên muxtelif. Beriya çi deqeke çîrokeke heye, ew çîroka hanê kesayetan radijênê li ser dika şanoyê, wê çîrokê dûbare dikin di Bi lêkerên yanî bi fêlên dema niho de dema temaşan van lê nere dibêje her wekû a îro ev tişta ya ew qala wê jiyanê, qala wê dûbarekirina wê jiyanê îro dike. Yanî xetê epan de me re karî wilo şano pênase bike. Ka em ê bêtir bi kûr derbasî van mijarê şano bibin, derbasî mijarê berhemê te bikin, tecrûba te û hinek pirsên jiyanî û şexsî jî em ê ji te bikin lê ne li vê derê, ka em ê berê xwe bidin wê masal pêşiya me û em ê pirsê xwe li wê derê berdewam bikin. Tu amade yî? Li wê derê piçkî em ê em ê barê te giran bikin. Pirsê we çi in? Em li gor marîfeta xwe û bîrdanka me, zakîra me xwe re dijê çi em ê. Tê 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 li gor wê be. Kerem ke mamoste, kam her wê tekî. Beşîrê Mele Newaf. Di warê şano de tê naskirin weke nivîskar û hem jî weke amedekar ji hin deqên şano. Tu dikarî ji min re bêje çi cudahî di navbera wana de yî? Yanî pirsgirêk heger em hinekî divê em rewşên giştî li ser asta şano û şanogeriyê em hinekî lêkolînê bikin, em karibin cudahiyê di navbêna deqên şano û şanogeriyê de. Ji ber ku ew bingeha xwe spartiyê şano û deqên şano spartiyê serdemên Îgrîqiya û Yûnana kevn. Dibe ku di wan pêvajoyê de ew kesên ku deqên şano çêdikirin heman şanogerî jî dikirin. Li bê qonaxên ku tê re derbas bûyî ji xwe em hinekî gerek em binasin. Pêşeş qonaxa şano derbas bûyî. Qonaxa yekê qonaxa Îgrîqiyan e ji xwe qonaxa Grîkan ew ê ku şano ji cem wan dest pê kiriye û zayîna şano ji wir dest pê kiriye. Ew ê pêvajoyê belkî zêdetirî 200 salî ajotî heta ku ketî serdema Romanya ew jî qonaxa Romanê. Qonaxa Romanê jî ji xwe ew bingeha wê dîsê şanoya Grîqî bû. Di pê re piştî ku ca Roman dibe yanî ew dînê Xiristiyana tebenî dike. Serdema kenîsê tê û kenîse jî ji xwe wek em dizanin pê li cem olên tewhîdî qalkirin yan jî muhakat zarêvekirin heram bû. Ew şano şanogeh girt tev di xera kirin. Di pê re dîtin ku çima ev mesele ev hunera hanê em dikarin ji xwe re bi kar bînin, istismar bikin, em bêjin em pesnê Îsa bikin, Yesûe bikin, em pesnê dînê Xiristiyaniya bikin, ew jî pêvajoya em karin pêvajoya kenîsê. Pê re pêvajoya klasîkiya derbê dest pê dike û ji xwe pêvajoya em Shakespeare weke xuyaniyê ew navdarên mezin ê şano şanogeriya Ewropî ye. Di pê re şoreşa Frensî tê yanî qonaxa piştî şoreşa Frensî û ji xwe piştî wêna şanoya nuh û em heta roja îro ew pêvajoya han hîn tiştekî guhertin di wan de çênebû. Her dibistanekê jî her qonaxekê xwediya dibistan bû. Ji bo vêna ana em karin bêjin ew deq yanî nivîskar dinivîsînin. Ê ku wêna dixe piyesê de şanogeriyê ew ji xwe hêmanên wê henin em karin li ser wêna bipeyivin heger pirs hebe. Şano nabe ew deq nabe şano heger nekeve pratîkê de yanî neyê lîstin dibe tenê weke em bêjin deqek, nesekê, çîrokek. Beşîr Mele Newaf mamosteyê di Zanîngeha Rojava de. Ser materyala şano jî dixebite wek ku tê nasîn ku di zanîngeha de ti dersên şano taybet tune ne. Tu dikarî ji min re bêje sedema ku tu li Zanîngeha Rojava materyala şano dide meşandin sedema yê jê çi ye, armanc jê çi ye? Yanî ji bo Zanîngeha Rojava bi taybet bi rastî jî ew dema ku. Wek erkdarkirinekê ji bo min hate destnîşankirin. Min xwest ku ez lêkolînê bikim, ez bigerim bê ka li deverên dê li dinyayê yanî ka peymangeh pir in yanî ê şano. Bes ji bo weke materyalekê ji bo wêjê, beşê wêjeyê ku taybet ser şano kêm zanîngeh henin yanî ne gotin henin ji binî de kêm zanîngeh henin. Ji bo Zanîngeha Rojava dema ku min dî yanî û qîmeteke mezin da şanoyê ji ber ku şano ji wan cûreyên hunerê yê ku huner hêzdartirîn diyardeyê, zahîreyê karê bandora xwe li giyanê mirovan bike a ku herî ji nav wan hunera tevdî hunera şanoyê. Ji ber şano di aliyê wê hene yek jê hunerê yek jê wêjeyê. Dema ku huner û wêje dibe yek û bibe piyes bibe erd yekser ji ber ku şano ew her du aliyê wê yî kûrahiya wê yî wêjeyî edebî û a hunerî heye dikarê wan temaşevanên ku lê guhdar dike ew lîstikvanana di heman hizrê de bibin yek. Ji bo vêna bi rastî taybetmendiya Zanîngeha Rojava ku qedr û qîmetek da şano û ev materyala hanê ji bo xort û ciwanên me ku em ji xwe miletê Kurd em mehrûmî vê hunera hanê bûn ji bo me em gelekî cihê şehnaziyê yê bi rastî. Di dema dawî de Peymangeha Bilind ya Hunerê hate amadekirin, hate hazirkirin bi rengekî fermî madeya şano, materyala şano jî tê de cihê xwe dît hem li Dêrik hem li Hesekê. Çima heta ana tu tevlî wê peymangehê çi li Dêrikê çi li Hesekê çima tu newî? Ya bi rastî yanî ew peymangeh gelekî girîng in bi taybet di vê pêvajoya me de. Yanî tişta ku îro piştî yanî şoreşa nozê tîrmehê tiştê ku miletê Kurd 70 salî jê mehrûm bû dikarîbû bipelîne van tiştê ku gerekî wî ne. Yek ji wan gerekdariyê me yê aliyê ruhî manewî û aliyê hunerê yê, aliyê zimanê me yê, aliyê dîroka me yê, cografya me yê. Ji bo vêna ku em karibin pingavekê hunerî yan jî pingaveke aliyê şano şanogeriyê de li dar xînin, bêguman em hewcedarî lîstikvanan in. Lîstikvanên ê profesyonel yanî ew dema û pêvajoyên ku ji Newroza me dest pê kir salê 1980 heta pêvajoya 2011 ewana em wekî maraton bûn yanî huwat bûn. Ji bo ku em karibin pingavekê yanî şaneyeke şanogerî çêbikin, Divê ku ew lîstikvan hebin, derhêner hebin. Ji bo vêna ev her du peymanana, peymangehana wê bibin çavkaniya afirandina lîstikvanan yan jî derhêneran. Ji bo min min dixwest ku ez li tevlê bibim. Ew ji bo rewşê min aliyê teknîkî him jî hinkî bi rastî dûrî navendê heger li Qamişlo baya baweriya min wê hîn çêtir baya. Hinkî ji ber dûrbûna wê û ez bi girêdayî zanîngehê min, min dixwest ku ez tevlî yekê ji wan bim. Ka em vegerin şano û wêjeya şano. Te behsa van hewldanê cîhanî kir. Ez ê hinek pirsin kurt, bersevin kurt ji te bixwazim. Çi nerîna te yê bi trajîdya li di şano de? Jixwe trajîdya û xîlaf yanî têvirî ket nabêna li ser xwendina aliyê felsefî de Aflaton û Aristo. Aflaton narîna wî bi nisbetî trajîdya digot evaya tiştekî neyênî li derûnê temaşevana dike. Lê va jî wîna dema Aristo tê nirxandinekê dike de dibêje rola trajîdya Ji bo temaşevanan gelek aliyê wê hene. Yek jê dibêje sîqalkirinê yan jî tethîrê dike û di pêvajoya piştî qonaxa Şoreşa Frensî jî û serdema nuh de jî gelek kesên yanî derûnnas wek Freud wana yan jî weke Nietzsche gelekî giringiyeke mezin danên trajîdya dibêje trajîdya dikare wan kesên ew nexweşî ku bi wan re çêdibin wek sadîzm Ew kesê nexweşiyê bi sadîzm dikeve ew navê textorekî yê Frensî bi. Frensî bû ku dibêje dema ku însan bi wê nexweşiyê dike û nexweşiya ku dibe hezkiriyê tundrewiyê, hezkiriyê kuştinê xwînê bi taybet dema ku li şanoya trajîdya binare ew mijarê wê trajîdya hanê nêzîkî wan girêkê wî bin. Ew tiştê ku di wî de kom bûne di hinasî wî de, di nefsa wî de yan jî di binçîneya lewaya wî de dibe ji bo wî na dibe weke tethîrê rihê wî tê paqijkirin ji ber ku di trajîdya de kelecanek heye. Ew înfîalek heye, ew înfîala hanê mehdarî mehderî jî heye. Di wê mehderiyê de ew trajîdya ji bo însan bê hemdî xwe jê re dibe weke paqijkirinekê, weke hedanekê, îstiqrarekê di aliyê derûnê wî de. Beriya tu berê xwe bide nivîsandina şano yan jî hizkirina şano, tu helbestvan e. Belê. Heger ez vê pirsê ji te bikim, çi firq û cuda di navbera raman û fikrê te yî helbestê de û raman û fikrê te yî şano de? Û li vê derê ez dixwazim tu di nav re jî ber sevayê bide ku komîdya di şano de çi ye û tu di deqên yan tekstên komîdî de dixebitî wek amadekar yan jî nivîsandin? Yanî ji bo ji xwe trajîdya nisbetî me trajîdya ez bêtir heş trajîdya dikim nizanim dibe ku psîkolojiya însanê kurd wilo aliyê wî trajîdî bêtir be Ji ber ku êş û mesat yanî azarên ku li ser miletê Kurd de hatinin bêtir di bin sîwana trajîdya de yî. Weke pêvajoya qonaxa me jî yanî ez ji wan nifşê ku di serdemekê de ku me çavê xwe vekir di bin fişarên siyasî, civakî yan jî çewisandinên ku li ser miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê di serdema serdema herî tarî di serdema Partiya Baas de ew tevgerên siyasî Kurdî ku wan jî ji ber wan êş û azaran jî ew jî tevgerên siyasî ku ji bo şiyarkirina miletê Kurd em layê wî nifşînin. An jî ji xwe meselê ew Bi taybet ez ji xelkê Amûdê mim ku birakî min di wê sînemê, di wê bûbulata hanê de çûbû qurbana wê bûyera tarî û diya min jî belkî ez biçûk bûm. Ew ahînê wê, êşê wê ser kurê wê dibe ku ew aliyê min î trajîdî da bi pêş. Ji bo helbestê ji xwe di baweriya min de piraniya kesên ku şano nivîsandinin pêşî ew kûrahiya wan î helbestê heye. Lê ema ferq û cudahî di nabêna helbestê û nabêna şanoyê de hene. Her kes vêna dizane, bi taybet aliyê deqê de. Tev dijî muhakat e yanî qalkirineke lê di helbestê de dikare xwe binivîsîne, yekser êşa xwe, azarê xwe binivîsîne. Lê di deqên şano de gerek e tu serwextî wan kesayetê ku tu wan datîne, tê wan kesayeta bixwîne, tê wan kesayetan bilivîne, wan bipeyivîne. Eger pirsekê ji te bikim û bi yek bersiv tu xwe dibîne wek helbestvan yan jî weke nivîskarê şano? Yanî ew ji ber ku ketî nav hevdû dijî bi rastî ku jiyana me tev dijî şanoyê ez dibe ku ez dualîzm bim yanî dema ku ez bixwazim tiştekî bi lez ew êşeke zû bersivayê bidim ez wê çaxê dibim helbestvan. Dema ku ez bixwazim tiştekî ez li wêna ez bikim qalkirinekê yan jî zarevekirinekê ku ji bo bilî min bêtir yekser di wê bûyerê de jiyan bikin ez wê çaxê dibim nivîskarê şano. Xweş. Di dîroka şanoya kurdî de wek şopandina te, naskirina te, zanîna te Tu dibêjî nivîskarekî şanoger kurd heye tu jî tu wîna ji xwe re bike wek limûne? Mixabin yanî ji ber ku şano bi giştî ne ji bo kurda tenê ji bo Rojhilata Navîn tevdî jî me re heta ana gelek dibêjin yanî şanoya Welatên misilmana yanî wek bêje dinya ereba û misilmana şanoya wan tune. Yanî di kengî de şano ev hinera hanê derbasî van welata bûye. Bi hatina ew hemlê Napilyon ku derbasî Misrê, Sûrî, Lubnanê bû yan jî ew komên şano ku dihatin Stenbolê ê Îtalya wê pêvajoyê de yanî destpêken sedsala nozda de em karin bêjin. Ew şano derbasî van devera bûye. Di wê pêvajoyê de we ereba jî yan jî firsa û tirka jî ji xwe bêtir firs gelekî bandora şano li wan nehatî. Lê piraniya wê em karin bêjin dinya ereba û tirka. Derfetê wan hebû ji ber ku zimanê wan serdest bû, zimanê wana ne qedexe bû. Ew. Cemawerê wan hebû, temaşevanê wan hebûn, dikarîbûn sûd ji vê hunera hanê bigirtanaya û wan jî li ser esasê klasîkiya Ewropî yan jî piştî qonaxa Şoreşa Fransî dikarîbû wan jî hewldanin bikirana şano, şanoya xwe li dar xisanaya. Heta çi astê gelek ray henin yanî dibêjin hin dibê şanoya wan teyê hebe tune bê dîsî ji a Kurda bêtir û nivîskarên wan a hene. Lê me em dema em dibînin ku destpêkê sedsala 1919 şano dema derbasî Stenbolê ji xwe dibe ew komana jî bi taybet ji xwe miletê misilman şano ji bo wan tiyatro cihê şermezariyê bû eyb bû şerm bû goyek gotaya Ji bo ku yek carna yek pê tawanbar dikirin, jineke kurd pişkî wilo biştexiliya di civakê digot ji xwe re lê bine eva hanê a tiyatroyê. Yanî tiyatro jî bi xwe ew peyveke yûnanî ye ji çi hatiye? Cem yûnaniya dema ku ew şanogeh du deriyê wiha nebû, yek çep rast, navê her du deriya tiyatro bû. Di pêvajoya serdema Ewropî de ew nav hat kar anîn wek mesreh yanî. Û li cem kurda jî ew şano skene yanî şêno Zimanê îtalî sala 1959 di kovara Hetaw de li Başûrê Kurdistanê ev nav hatiye bikaranîn şano. Ji bo me yanî Kurda ka ez kesê nivîskar yekemîn ku nivîsîbû ew Ebdurehîm Rehmî Hekkarî şanoya Memê Alan li ser tekestên yanî bi şêwazên trajîdya Yûnanî Gelekî kurt e yanî dîmenek di do tê denin ew dîmen jî gelekî kin in û nebûn piyes yanî di rojnama kovara Jîn de hate belakirin. Ji wir dest pê kirî yanî yekemîn ku deq nivîsandî. Mixabin ew ê ku bêjin wilo deqên wilo hêja ku karibin bibin şanoyên serkeftî yan jî karibin sînora derbas bibin şanoyên cîhanî mixabin ew şano tune nin. Ji bo me Kurda em heta ana jî bandora şanoyên biyanî em dibin bandora wan de ne. Ka heta çi astê em ê karibin felekekê ji xwe re çêkin, em karibin ji xwe banga me yî ew benga me yî ew heye yanî ku em karibin bikin çavkanî ji bo mijaran. Em xwe bispêrin efsaneyên kurdî, xwe em bispêrin destaneyên kurdî, em xwe bispêrin turasê kurdî, pêmayê kurdî dagirtîne û bi taybet çîrokê me û bi taybet jî ji xwe ana pêvajoya ku em tê de jiyan dikin. Tekoşîna kurda, rewşa kurda ku kurd îro li ser asta dinyayê bûnin nimûneyê ew qehremaniya kurda me ra karibe yanî ji bo me ew Bingehînek bo me mijarên bingehîn zengîn in em karibin Wana bikin mijarên şano ez dibêjim wê gavin baş bin wê dinya balê bikişîne ser. Ka em ê berê xwe bidin festîvala festîvalên ku li Rojavayê Kurdistanê çêdibin. Em bêjin behsa festîvala Yekta bikin ku li ber çav. Beşîr Mela Newaf me wîna di festîvalan de dîtin di her sê çar festîvalên yekem de jî piştre qut bû. Qutkirina te sedema êna çi ye? Ji xwe ew Rojavayê Kurdistanê di şoreşa nozê Tîrmehê û şûn de ev deverên ku em ji wan re dibêjin şanogeh ji bo Kurdan cihê hesretê bû bi rastî. Yanî tev dijî bi navê ew navendên çanda erebî bû. Merkez Seqafî erebî bû. Tevî ku li deverê kurda bûn, lê ji bo me kurda hesret bû ku me li wê dekê stranek kurdî bigota yan jî tekestek yan jî deqek şano me li wê de pêşkêş bikiraya. Di pê re piştî salên piştî 2012 ji xwe yekemîn mehrecana mîtan li Efrînê berî me li vê de çêbû, sala 2014 bû kes neşaş bim. Li Kantona Cezîrê sala 2015 bû navenda Hemed Şêxo bi boneya Roja Şanoya Cîhanî di bîranîna Şehîd Yekta ew Şehîd Yekta jî xwe di wê rojê di 27 Adarê de li qada Se'dallah Cabirî li Helebê Em dikarin bêjin ew şanoyeke zindî bi agir, bi liva bedenê, bi qîr û bangên xwe bêdengiya dinyê şermezar kir ji bo ew dîlkirina Rêzdar Ocalan ew bû weke mehrecan, roja mehrecanê cihekî ji bo me gelekî watedar e bi taybet ku ew roj hem ji roja cîhanî hem jî roja ku şehîd Yekta ew Ew şanoya zindî li dar xist. Ji xwe ew yekemîn ez dibêjim belkî yek ne şaş bim ew deq a min bû. A yekemîn mesen êdî bes e bû û di pê re jî belkî sê çar carê sê salê di werger hinek ê werger bûn. Ji Ezîz Nesîn bû, Mebdûh Edwan bû, çend hebê di bûn. Yanî ja rewşên bi giştî piştî rewşa Serê Kaniyê û rewşa Efrînê te dî hinekî wilo qutbirîn çêbû. Lê dîsa jî wek deq ez didim lê çawa ew ji ber ku ew taximê ku li Amûdê ew bi xwe bi navê wê jî Koma Şehîd Yekta bû. Yanî ew kesayetên ku hem derhêner bûn hem lîstikvan bûn dikarîbûn ez wek gramator bûm yanî ew dema ku min deq dida wana bi rastî Him me alîkariya hevdû dikir, me karîbûn ew cih lawaz bi hevdû re bi hêzdar bikiranaya. Hesen Remo bû, Xazî Sadûn bû. Lê mexabin ewana nizam ji ber çi şert û mercan hinekî nema tevlê dibin. Lê dîsa jî ez weke endamê lijneya cûrî ez tevlî van van pêşbirka dibim û pêşbirka vê dawiyê jî Baş bû yanî ew komî komîna şano weke pêşgir pêşbirkek deqa ji ber gelek komê me gazna dikin dibêjin ku sedemên berhemên me tune nin dispêrê tunebûna deqên kurdî bi rastî. Salê çûyî pêşbirkek çêbû bi taybet li ser deqan heke ez ne şaş bim dor 20 deqî hin erebî hin kurdî jî hatin amadekirin. Ew jî bi rastî baş bû weke ji bo pingava şano şanogeriyê. Şanoya Don Kîşot me bihîst digot rola serekem sereke te dixwest bide Kawa Fetah ne Hesen Remo. Ji ber ku ez ne bi xwe derhêner bûm, derhêner Welîd bû, Welîd bû. Te bîra te ne, ne Welîd bû. Ê wextê xwe di qulpan dixist bin text û xwe wiha dikir yanî bi rastî. Ê min ji bo min tenê ez werger bûm yanî. Belkî ku min hinekî tiştin îdad kiribûn Welîd yanî dikarîbû ev tiştaya hesin bikiraya bi rastî. Yanî rola Kawa Fetah bi dilê te bû? Baş bû. Mamoste rastî dema em behsa şano dikin û behsa yanî Beşîr Mele Newaf dikin û kar û xebatê te di warê şano de berfireh ye. Lê em hewl didin ku heta ji me bê em hem tiştekî ji bîr nekin wek pirs hem em tiştekî ji bîr nekin weke bersevên sereke lê kêm zêde tiştin kêm dimînin. Ka em ê behsa Hinek pirtûkê te bikin. Em ê behsa pirtûka Kî Memo Dikuje. Yan jî Hêlana Gura. Yan jî Hêlana Gura. Du serenavên. Du serenavên insan. Dema gelek cara wexta behs dibe dibêje Kî Memo kuştiye. Wilo wek em bêjin wek wek muzîka wêna kî memo kuştiye. Kî memo kuştiye û dibe lê kerê wênî ê serdemê borî yanî fi'l madî ye waya. Temam vedigere vedigere çîroka sereke. Di mudare de ye ana di demê ana de ye. Erê kî memo dikuje ew bêtir balkêş e. Ew bi xwe wateya wêna ye. Yanî dema ku me ev serenav danî min ne tenê qesda ew memoyê ku her kes ew wîna nas dikin. Ew Memoyê Memê Alan ji xwe di bingeha wê ew xwe disbêre çîroka Memê Alan, piştî wê Ehmedê Xanê kirî destane Memo û Zîn. Yanî tenê erê rast e weke sembol in evîn di civakekê de, di civakekê de ku evîn qedexe bû, hem jî Ehmedê Xanê xistî çarçovayek civakî netewî. Ê me min xwest ku ez çi bêjim yanî di her serdemê de madamkî ku insan heyî, madamkî ku hevsengî tine tewazin yanî daymen insan tim û tim dixwaze tiştekî xweştir jiyan bike. Di wê tevgerê de, di wê kêferatê de bêguman unsurê bingehîn yanî regeza bingehîn evîn e. Li gel ku çiqasî guhertin û veguhertin di jiyana civaka mirovan de jî rû daye, weke Melê Cizîrî dibêje ku unsurê her çar anasir jî ku mewcûd bin ax û av û agir û ba jî, lê bê unsurê hezkirinê ne mumkun e ku insan bibe insan. Ji bo wilo hertim memok di nav me de heye. Ew memo Ew memo hertim dibe ku dimre, hem dibe ku hinek dikevin pêşiya wî de, beko henin. Ji ber wilo ku me ew navê wê hilbijartî Dema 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 me min ev şano xwend kesî berpirsyarê kuştina wî na di wan de dît em behsa Beko dikin Beko ne sûcdar bû. Heta Zînê jî dawiya dawî de jî dixwest ku ew sûcdar be ne sûcdar bû. Heta Taciddîn jî heta Xanî bi xwe jî derbas bû wek şexsiyak te derbas kirî di şano de. Dawiya dawî de wek bi destê yekî mechûl ma. Yan bi destê yan sûcdariya gişa bû yan ti kes sûcdariya gişa bû ya her kesê ku hazir Ji xwe di pêşî de dema ku wek piyes vedibe em hinekî dîrokê tînin. Ew hespên ku tên wan nex û şirîtên rengîn Rengê wan a şîn û spî û reş û. Ez hinekî aliyê dîrokî weke Kurdistan ketî bin gelek talanan Ketî ber gelekî serdemên tarî de û di wê di wê de de em Memo dibînin ku kuştî di bin darekê de. Dema ku Tajdîn pê dihise ku hevalê wî ji xwe ew dibêje Xanî jî wê dema ku dibêje dibêje hevaltî tiştekî pîroz û muqedes e ser her tiştî re. Ê ku bervederiyê dike yanî ku hevaltiya Memo dike ji xwe Tajdîn e. Tajdîn dixwaze li wî qatilî bigere. Ji xwe her yekî gunehkî wî tê de ye. Dawî dige encamê ku dibêje ê ku kuştî min ew kuşt. Ji ber ku ew min ew tenê hişt rû bi rû li hemberî pîlanan min hevalê xwe hinekî paşguh kir. Dawî ca Zînê dibêje ê ku wî kuştî min bi evîna xwe û hezkirina xwe wî kuşt. Gerek Dibêje yanî ew gotina xwe îtîraf yanî xwemikurhatineke ku çi şîrove dike rewşa jina kurd şîrove dike ku jineke tevî ku qîza mîrî û beglerekî yî lê di bin çewasandineke mezin de jiyan dike nikarîbû bergîriya evîna xwe û hezkirina xwe yî pîroz bikiraya dibêje sebebê wê ku ez bûm. Dawî tê goje ew jî xwe bikuje. Êş xwe ji ew xanî derbas dibe. Xanî çi dike? Dibêje nû de dibêje çi jin ji naxwaze jinê bikuje. Tu karî vê pêvajoya hanê jin ji ew şûtkê girê dide. Tê wateya ku ez ya vê serdema anav girê didim ku jin a Kurda îja şûtik girê da û ja karê li çiyayê Botanê û ber bi çiyayê Cûdî ve karibe careke de roleke birovahiyê bilîze. Ka ez ê pirsekî dawî ji te bikim li ser vê pirtûkahanê Şanoya Reşê bala min kişand. Şanoya Reşê bala min kişand ew lawê Reşê, ew kesê xemsar, ew kesê dûrketî ji her tiştî, ew xwe ne kesekî, ew kesekî zengîn e jî. Yanî bi bawerî wî xemsar. Wekî wilo yanî nefsşikest ihbat pê re çêbûbû. Yanî mana dema min navê kiriye reşê ew jineke di korahiyeke wê dûrwekî heye. Jina Kurda taybetmendiyê jina Kurda ne ku ez jinê netewê din ez kêm dikim. Bi îtîrafa Minoruskî ku dibêje dibê dema ku ez hatim Rojhilata Navîn di wê serdemê ku nuh petrol derketibû Tê nav miletê ereb û tê nav firsê û tê nav tirka jî. Dibê di wê mêvandariyê de ku min dît ku jina kurda reseniyeke wê tevî ku misilman in jî hersî netewe. Lê jina kurda rastiyê sîfatan, regezên berî îslamê ku ew jinaya jineke yanî wek hîn aliyê dayikê Yanî bevî berî bava sala bavik salariyê ku hinek taybetmendiyê xwe yî jinê ew serpereştiyê hilgirtiye. Ji bo vêna ev jina Kurd heta îro jî dema ku em lê dinerin ev tekoşerên ku îro çêbûne jina ne ku ji sifrê çêbûne. Di kûrahiya wan de veşareke hebû ew silûkaya di wê jinê de hebû ku bû serhildêr ku karibe bi erkê xwe yî jinîtî rabe. Ji bo vêna dema ku em lê nerin ew kurê hanê kuraya dî serdema şiyarbûna netewî kurdî li Rojavayê Kurdistanê ku ji xwe ew dema dayik jê re dibêje ku cigerxwîn tu dixist dawa xwe de û ew dikir. Ew jî diyar e ku xwendina wî û ewkî wî dibîne ku gelekî zehmet e ku miletê kurd Ketî bin desthilatdar çar desthilatdaran ew çar desthilatdar barekî giran xerabtir e barekî gelekî giran e û nikarim rajî vî barî. Dema ku ca layê wî çêdibe û layê wî jî radijî pirtûkek ji pirtûkê bi rastî ew werdê ku dibêje. Ew çi pirtûk bi te re yê, ew pirtûka em ê çawa gerek em çawa bijîn ji xwe a rêzdar Ocalan. Carna carna ehbat bi te re çêdibe? Ê wela ehbatî got tiştê ku mir çêbû ez dikarim wê bînim ziman, ez pê êşiyam yanî di vê jiyana xwe de. Yek jê got temam dîlkirina rêzdar Ocalan dî bi rastî. A di dua di pêvajoya ku em derbasî dibistana bûn. Derbasî dibistana bûn ji xwe û 2012 bû. Sezeke û biryar send konferansa wê li Amûdê çêbû ser esasê ku em derbasî dibistanê dewletê fermî bibin. Li gor xwendina tevgerê yanî xwendineke wê tarîx jî vê nabêje isbat bû ku xwendina wê rast bû sedî sed. Nas kir ku valahiyeke li deverê çêbî divê gerek ew valahî were dagirtin ku em yek jê ji wana ziman bû. Ew wê demê de bû. Bes mexabin yanî aliyê me hev û ti partiyê Kurda mexabin tevlê nebûn. Xwendina wana şaş bû tevlê nebûn. Dema ku me ew mamosteyê ji sifirê gelek ji wan me dest pê kirin yanî elfeba tenê wana me wek dibistan çêbûn ji xwe ji Efrînê dest pê kir heya Dêrikê dibistan çêbûn ku bi bi amanca ku em mamosta amede bikin û em derbasî dibistana bikin. Me amede bûn yanî tiştê ku em karibin xwendin û nivîsandinê bidin. Bi rastî dema ku em derbasî dibistana me mamoste derbasî dibistana kirin û dibistan jî ê dewletê bûn yanî. Mamostê resmî bûn, em derbas bûn. Em derbasî wan pola bûn, mamostê diman ecêmayî ê rejîmê bûn. Me got va me mamostê xwe anî. Got ahlan sehlan derbas bûn, kêfa wan jî hat. Dema wadê ew danîn ABC danîn û zaroka bi dû wan de ABC gotin. Ji bo min ez ketim rewşekê yanî bi rastî heta ana nizanim hin ez kelogirî bûm yanî digiriyam. Ew giriyê min hinek şahiyek mezin jî tê de bû. Lê ya ku ehbat bû mir çêkir, Pê wê re ku dewletê ji xwe ew mexabin dewlet pê hisiya ku em mesela me ne tenê derz dike em ê bikin menahic rabûn ew dibistanana girtin. Dibistan girtin ku dibistanê ku kurdî lê te kirin were girtin û mamosta giş vekişandin. Ê me me got ji em ê dibistana meşîn. Radîtirê em çûn kes xwendekar nehatin wan dibistan. Ew ê ew ê me ew ê ez pê êşiyam yanî bi rastî. Min got em qa kurd huqa sal pênc 65 salê me em li hêviya rojek wilo bûn gerek yixtiyar û bav û kal û xortê me giş bihatana dibistin. Sê kert li pêşiya te ne. Ez dixwazim kertekê tu bikişîne. Li gorî wê pirsê tu pirsevê bide ji xwe ve pirsa me yê dawî li ser vê masê. Ê wela kertê te sên in çep û rast jî heye du kert in. Û ji ber ku xeta siya me meşan em bi ser ketine ez ê a wertê derxîn. Kirin kir. Risalet i'tizar. Mesajek lêborîn. Tişkê dixwaze wê mesajê bêje yan jî bişîne. Yanî a ku mesaja lêborînê Em ji wan qehremana dixwazin. Wan şehîda dixwazin. Wan tekoşera bav û kalê me ku di hesretên em atmosferên wiha bidîtana ya. Gerekê em şev û roja xwe bikin yek û ew xewn û xeyalên wana em pêk werînin. Mexabin em dixwe dibînin ez yek ji wan lêborînê Lêborîna wan kesayeta dikim ku ew nameya wan, ew tekoşîna wan, ew xwîn û xwêdana wan wê şermeke mezin be ji bo me ku em nikaribin wan têxin çarçoveyeke hunerî, wêjeyî, bedewiyê, exlaq em bidin cîranê xwe jî û em bidin miletê xwe û bidin dinyayê. Bijî mamoste. Ka em ê vegerin cihê xwe yê ewil, em ê pirsê xwe li wê derê berdewam bikin. Te qehwa xwe venexwar? Naxim nakim firek bixwar bes. Kerem ke. Ev pirçê dawî di bernameyê de. Biborîn wê derê jî wek kela girî ket qirka te de hinek bîranîn hatin xeyalê te. Tiştin hebûn di fikrê te de ji xwe te da diyarkirin mesela birayê te yê mezin di di şewata sînema Amûdê de. Belkî wê çaxa hanê belkî ew hestê dîrekt, hestê mubaşer belkî li ser te nekiribe, bes berdewamiya wê êşê belkî di şexsê di şexsê dayika xwe dît te dît yanî dayik helbet ti carî lawikê xwe ji bîr nake. Wekî dijî mesela şehîda û ew mesaja lêborînê a got te ana behs kir. Tu dixwazî tiştekî bêjî li ser vê? Yanî tiştê ez dixwazim bibêjim ji ber ku bername me bi taybet mijara me li ser şanoyê û bi taybet ser nivîskar yanî ne tenê lîstikvan ber lîstikvan ew erkî wî heye. Ji bo lîstikvan karibe wek kesayetê bilîze ew jî zanisteke ilmeke yanî gelek dibistan û medresê wê hene. Lê ji bo yê ku dinivîsîne şano bi taybet ji ber şano gelekî tehlûka wê heye. Nivîsandina şano tehlûkeyî şaşitiyeke mezin ji ber ku yekser tu bi bi cemawar re têkildar e. Ne wek nivîsekê ku her yek kesek dibe rewayetkê tu binivîsînî tu ne ne li gel wî nayî. Ji ber ku deqa te ew gotinên ku tu dinivîsînî zindî dibin. Kesin henin te ew zimana ya xisî devê kesayetna tu wê kesayetê çawa dipeyivînî Lîstikvaneke şûna wî nadigire, şaşîtiyeke hizirî, şaşîtiyeke dilnazî, atifî ku bibe taybet ji bo zaroka bê wê şopeke neyînî bi xwe re bîne. Ji bo vêna wacib e yanî gerek e ser hemû kesên ku em dinivîsînin ku hayê me ji vê xala bingehîn hebe. Em zanibin bê em muxataba çi dikin. Armancê çi yî, peywera şano û erkê wêna çi yî? Çarpênc erkên şano henin. Ew erkana gerek e em zanibin hûrbûniyên wana bê em ê çi bandorê li derûnê temaşevanên xwe bikin. Em ê karibin xeyala wî bilind bikin. Em ê karibin wijdanê wî aliyê hezkirinê, yarmetiyê bihejînin. Em ê karibin wîna qebûl el-axir bikin, regezperestiyê li bayî bikujin. Xîtab el-kerahî li cem wî bikujin. Em bihêlin ku sînora derbas bike, bilî xwe çandên di qebûl bike. Evana tev dê ji nivîskar tê xwestin ku şaşitiyekê bike, dibe ku bandorê li wê civaka hanê bike û tu nema karî jî wê gotinê vegerînî jî bi rastî. Taybet zarok. Zarok bi taybet zarok. Zarok dema ku cumhur zarok. Mezin jî helbete yanî dema ku ez tiştekî şaş bibêjim û bi hezaran insan min guhdarî dikin ew jî ew hezaran na dibe ku kelecaneke neyînî li ba wan a çêkirin. Ji bo vê na hêjayê ku nivîskarê ku dinivîsîne aliyê saykolojî bizanibe wê kesayeta xwe ça dipeyivîne. Yanî ez kesayetekê datînim ew kesayete gerek li gor asta wî Marîfeta wî ku ez wîna bipeyivînim, ne ku ji wî kêmtir û ne ji wî zêdetir jî û ez xwe nexêmê, xwe neheşirînim di nav de. Dibe ku xwe ez xwe biheşirînim bes divê aliyê erênî de be. Û a dê kêferata ku çêdibe wan di navbêna kesayetan de ku çawa bi guftûgoyê, ew guftûgo ku ji bo temaşevanan bibe nimûne, ew ê ku min wî baş Bi cih aniye, aliyê temsîla civakê aliyê qenc dike, aliyê çakiyê dike, yek jê aliyê çepeliyê dike ku ji bo temaşevanan gerek nebe nebe eşkalî zû nas bike bê her du kesayet çawa ne û ji wan re bibe wek bengek melûmata ku karibin bibêjin ev ê hanê şaşitî kuro kiriye, dûmahiya wî aqûbeta wî pîs bû ez nekim, ev ê tiştê baş kir ez temahiyê bi wê nabikim. Ji xwe te berê xwe nedayî romanê. Bes em bêjin weke şîreta te ji wek kesê ku berê xwe dayî nivîsandina şano tiştên te ana gotin ser mesela mezacê giştî, xetabiyeta bi zaroka re, cumhurê ku tu pê muxatabe bike bi taybet zêdetirîn tiştek di dikare lê zêde bike weke şîretek yan jî têbînîkê ji nivîskarê ku berê xwe dide şano. Yanî nivîskar dema ku dinivîsîne helbete hizir ke. Ji ber ku şano deq li ser çar hêmanan tê avakirin. Yek jê hizir e. Helbete dema ku berî binivîsîne ew hizir pê re dibe wek bingehîk yan jî destpêkê. Çi yanî tiştekî dibihîzî ya tiştekî dibîne di kesayeta wî de cî digire. Pê re pê re ew kelecanekê çêdike. Dema ku ew hizir dûdirêj dibe, ferz dike li ser nivîskar dibe tê vê min binivîsînî vê hizira hanê. Dema ku ew hizira hanê yanî zayîna wêna pêr çêdibe, wê ji ew karakterê xwe çêke. Ew karakter kî ne? Şexsiyat, divê kesayet. Dema kesayeta deyne, ew kesayetana hewcedarî çi nin? Hewcedarî guftûgoyê. Wê çilo wan bipeyivînin hevdû re. Yano? Apê vê dûdê hebkeyê ew gelekî muhim e. Çilo wan bi hevdûv girêdê. Ew di hundirê wê şanoyê de ji destpêkê di nava rokê di ridûmahiyê. Gerek e ew wê ew wê wê prosa xwe zanibê bê bi çi şêwazî wan rengê wê yan jî wan bûyerê wê kêferat û sîraayê bi hevdûv girêde. Destpêk yanî muqeddîma biçûçik heya gotar muqeddîma mezin. Di vê muqeddîma biçûçik di hundirê muqeddîma mezin de bêhna destpêkê jê bê û tê dûmahiyê çawa bike û armanjê çi? Tê vê deqê çê dike dixwaze çi nameyê bişîne. Ew gelekî muhim e di dawî de tê ban bankê dike. Ban kîjan şerîhê dike. Tu dixwaze çi bêjî yanî. Ew gelekî muhim. Ne hema wila bêje wela min şanok çêkirî tenê ji bo kenê ya ji bo henek pêkirinê. Helbete şano aliyê wê jî mit'ê jî heye, aliyê mit'a jî heye insan wilo bêhna xwe vedike. Ew ew heye aliyê wê bes vê ew bêhnvekirina hanê bi armanc be. Mamoste em behsa festîvalên ê ku hatin lidarxistin û rola wê li ser şanoya kurdî. Di ji xwe me da diyarkirin di wan festîvala de jî weke nivîs û weke amadekarî û weke heta di komîtên şopandinê de, di komîtê xwendinê de tê de. Komîta venerînê, nerînê yanî temaşekirinê de jî rast. Ti wek bijî mirovekî sereke yî di van yanî helbet heta di heger di beşdar nedibû jî wek em bêjin di warê nivîsên yan di warê amadekariyê de jî Destekek sereke bû ji bo mesela alîkarî bi van festîvala re. Ez dixwazim pirsa min jê çi ye? Ji xwe di berî demekê di festîvala Diyarbekirê jî xelatek te bi dest xist. 2016 bû. 2016 de ji xwe wek me da diyarkirin festîvala Şehîd Yekta 2015 dest pê bû. 2015 û 16 û 17 ji ber 18 hat rawestandin. Ez bêjim di wa her sî festîvala de jî te xelat Bi dest xist xelata hem di warê amadekariyê de hem di warê deqê û hem aliyê wergerandinê jî hem di warê nivîsandinê de. Ez dixwazim tenê ez bêjim du pirs in, dikare berseva wa jî hevdu re bide. Pirsa yekem behsa wê xelata Diyarbekirê ji me re bik yek û a didwa jî ev festîvalên ku çêdibe Rola wê di pêşketina şanoya kurdî de heye yan tune ye? Em bêjin ev festîvalê ku tên lidarxistin borî têrbûnek ji pêşketina şanoya kurdî re yan jî hîn jî tiştên bêtir tên xwestin. Ji xwe ew pêşbirka deqa li Şaredariya Mezin a Amedê û her sal çêdikir mixabin piştî wan ew qeyûmên ku çêbûn bi rastî bandoreke neyênî li pingava şanogeriyê li Bakurê Kurdistanê xist. Hêviyak mezin hebû ku tiştin pêşketinên mezin çêbikirana ya. Ew ji xwe wek min deqekê şand ew deqa min jî bi navê li paş her rûreşê zikreşiyekê rûreşiyek heye. Me dinya lawiran bi rastî ew danîbû, ew xelatek da min. Ji bo me yanî dema ku wilo bo me yanî wek aliyê manewî ji bo nivîskar dema ku xelatekê bisîne û bi taybet xelata deqik kurdî be û ji paytextê Kurdistanê be bo me ew xaleke bingehîn e di pêvajoya nivîsandina min î şano de. Pirsa tenî duyemîn ji bo mehrecan e. Bêguman mehrecan çalakiyek e. Çalakiyek e ji bo pingav, pêşketina pingava şano û şanogeriyê ye. Hêmanekî bingehîn e. Yek jê aliyê madî manewî wan kesayetên ku têkildarî şano û şanogeriyê ne ji bo wana dibe moralek, tefauleke bi cemawerê xwe re di wan dijdîne ber bi hêzdartirîn ger û tevgerên şanogeriyê. Lê di baweriya min de têrê nake yanî salê carek bi ku ew deqana hêjan e ku bi kêmanî çi koma heyî mehê carekê li deverê bigere ji ber çi hêmanek ji hêmanên bingehîn şano cemawer e. Ku cemawerê te tune be, şano tune yî çênabe şano. Yanî tu ana bikê şanoyekê tu tu dax li piyesa wê na li ser dikê dax û tu bi televizyonê bigir baweriya min dine şanoyê. Belê rast. Divê Hestê wê ne zing ne zindî ye. Divê zindî be. Rast. Zindî çima ji ber ku ew têkiliya di nabêna lîstikvana û cemawiran de. Têleke ne diyar heye ku her du bandorê li hevdu dikin, yek yekî dijtîn û xurt dike. Ji bo vêna ew gerek yanî navendên me bi taybet aliyê çandê wana derfeta çêke ji komarê wan komana bide pêş, madî manewî wan bide pêş ku karibin pingava şano û şanogeriya li Rojavayê Kurdistanê li pêş xînin û miletê me jî hezkiriyê şanoyê bi rastî. Ji bo ku em wê hezkirina wî bêtir bikin, bikin balkêş cem wî ku bibêje çima heye li navenda filan navendê li filan bajêrî wê piyesek bê lidarxistin. Tu rast dibêjî. Mamoste vî awayî ve em digihêjin dawiya xeleka xwe. Ez kêfxweş bûm bi dan û stendina bi te re. Ji xwe ew yanî kêfxweşiyekê dema ku mirovekî zengîn, xwedî tecrîbe, Di hemû cûreyên şano xebitî be û hîn jî berdewam be weke mamoste jî di zanîngehê de. Ez kêfxweş bûm bi hatina te. Hêviya me ew e ku carek di jî em peywendiyekê bikin û em xelekekê bêtir berfireh heta di warê girêdana şano jî bi cûreyên din jî weke em bêjin çîrok jî yan jî weke helbestê em dikarin van jî nîqaş bikin ser. Gelek spas. Spas xweş. Sax be spas. Şopdar û hezkiriyên şano bi vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelekeke nû bi mêvanekî nû li bende bernama Diodrama.